Bi navê Fermandariya YPJ'ê tevahî hêzên şervan ê Rojavayê Kurdistanê em meşên bi hêz yê gelê me yê Ewropayê bi dil û can pîroz dikin. Bi taybetî meşa ku sibe li Dortmundê yê ku çêbibe em dibêjin hemû gelê me yê li Ewropayê bi taybet yê vê qadê wê weke denîzekê derkevin meydanê û piştewaniya gelê Rojava bikin. Em weke zarokê gelê Rojava, Rojava bi meşê we, bi germahiya we xwe bi tenê nedît. Li ser vê bingehê gelê me dibê di hemû waran de piştewaniya gelê Rojava û parastina Rojava bikin. Ev dijmin 100 carî me bikuje jî 100 carî em ê carekî din biryara jiyana azad û îrada azad bidin. Li ser vê bingehê em ji gelê xwe dixwazin ku dûrî provokasyonên ku di meşa de tên kirin bikevin û berê xwe bidin meşê, berê xwe bidin piştevaniya gelê Rojava. Ji ber wê hemû ciwan, jin û lawên ku li Ewropayê jiyan dikin, bangawaziya me ew e ku bi yek dengî, bi yek rihî, bi yek îradê berê xwe bide qada Rojava. Ev roj, ev dem roja rûmetê ye, roja azadiyê ye, roja xwedî derketina li axê ye. Li ser vê bingehê em ji gelê xwe dixwazin ku gelê me yê Ewropayê û tevahî gelê ku niha di meşê de berê xwe bide Rojava û piştevaniya meşa berxwedanî û tekoşîna li Rojava tê kirin bide. Li ser vê bingehê ji hemû gelê xwe re em dibêjin silav û rêz û ji hemiya re serkeftin, an serkeftin, an serkeftin, bijî berxwedaniya Rojava, bijî berxwedaniya şervanan.